مایک پنس جیگری سروک امریکا راگهاند که لەگەڵ تورکیا لەسەر ڕاوەستاندنا شەڕ لە ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەراتێ گەهشتنە ڕێکەفتنێ و هەردوو ئالیان ناڤەرۆکە ڕێکەفتنێ بە ئاوایەکی جودا ڕاگەهاندن. خاڵێن ڕێکەفتنێک و ئەمریکا بەڵاوکردنا تورکیا وێ ئۆپەراسیۆنا لەشکەری لەسەر ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەراتێ ڕاوەستینە. داک و ڕێ بێپەگەوەرە دان لە دەما 120 ژمێراندا چەکدارên xwe bi kurahiya 32 kîlometran vekişîna û ji sînorê Tirkiya dûr bikevin. Amerîka wê hemahingiyê li gel yepege bike da ku ewlehiya proseya vekişana çekdarên yepege kurahiya 32 kîlometrî were encamdan. Rêkeftin rêgiriyê li encamdana operasyona leşkerî li bajarê Kobanê dike ku çekdarên rejîma Esed çûne nava bajar. Piştî bi dawî hatina proseya vekişana çekdarên yepege operasyona leşkeriya Tirkî wê were rawestandin. Amerîka tu serbazekî wê li nava xaka Sûriyê namîne. Amerîka û Tirkiya papendin bi rêkeftina aştiyê derbarê navçeya aram li rojhilatê çemê Feratê bi awayekî ku ewlehiya Tirkiya û Kurdan li xwe bigire. Parastina pêkhateyên neteweyî û ayînî û zîndanên navçeya aram ji navbirina rêxistina teroristiya Daişê amanca hevbeşa Amerîka û Tirkiya ye. Amerîka sezayan bi ser Tirkiya da nasepîne. û ji aliyê xwe ve Mewlûd Cawîşoğlu wezîrê derveyê Tirkiya xalên rêkeftinê bi vî awayî ragihandin. Navçeya aram heta kurahiya 32 kîlometre. Dirêjahiya wê rojhilatê Feratê heta sînorê Iraqê ye. Gotûbêjî navbera Tirkiya û Rûsya da derbarê rewşa Minbicê wê berdewam be. Aman ji rawestandina operasyona leşkeriya Tirkî bi tenê rêpêdana çekdarên yepege da ku navçeya aram vala bikin. Pêwîst e çekdarên yepege çekên giran radestî artêşa Amerîka bikin û xala pêncan navçeya aram ji aliyê Tirkiya ve wê were kontrol kirin.